Dem baş xwendekarên hêja, îro waneya me li ser pendola giraniyê ya xwerû. Berî em pendola giraniyê ya xwerû em ê pênaseyek li cem me heye. Pênaseyek li cem me ji bo pendola giraniyê ya xwerû li cem me dîtaneyî û pratîkî li cem me heye. Dîtaneyî xelekek heyberî ye bi bandoreya giraniya xwe bi dûrahiyeke xoceh lam ji tewreya asoyî û xoceh dilerize. Îzan xelekek heyberî ye bi bandoriya giraniya xwe bi dûrahiyek xoceh êl ji tewreyek asoyî. Îzan veya li cem e veya tewreyek asoyî û li cem e dirêjahiya yê çî li cem e dirêjahiya wê il e. Îzan dûrahiyek çî li cem e dûrahiya xoceh. Pratîkî li cem e Ji bo em pênase bikin gogek veya li cem e gogekê gogek biçûk senga wê im e tîrbûna û wê ya rêjeyî mezin e bi tayekî ve dalqandiye ku senga wê piştguhkirî be û nayê vezelandin. Îzin veya çî li cem e veya jir vê ta bi tayek dalqandiyê sengayê çî li cem e û piştguhkirî û nayê vezelandin dirêjahiya wê li gorî nîv eşkêla gogê mezin e. Dîsan dirêjahiya wê çîl cem e li gorî li gorî gogê çîl cem e nîv eşkêla gogê mezin e. Îzan veya li cem e wek pênasakê ji pendola giraniyê ya xwerû. Îzan veya li cem e dîtaneyî me got xelekek heyberî ye bi bandoriya giraniya xwe Bi dûrahiyeke xoceh êl ji tewreyeke asoyî û xoceh dilerize. Ema pratîkî me got gogek biçûk e, senga wê im e, tîrbûna wê ya rêjeyî mezin e û bi tayekê ve dalqandiye ku senga wê piştguhkirî be û nayê vezelandin, dirêjahiya wê li gorî nîveşkêla gogê mezin e. Ana li cem ji bo em vî pendola em lêkolîn bikin lêkolîna tevgirandinê. Lêkolîna çi li cem e? Tevgirandinê. Lêkolîna tevgerandinê. Li cem e hêzên ku bandorê li ser pendola giraniyê ya xwerû li cem e hêza giraniya gogê WE û hêza çi li cem e hêza potansiyala tayê T. Îzen hêzên ê bandor li cem e hêzên bandor Li cem e hêza, li cem e giraniya gogê W yeksanî li cem e mg û li cem e hêza hêza potansiyala tayê T. Ana li cem e tevgera wê li cem e bi aliyê dij li cem e tevgera a pendolê li cem e dijberî dijberî tevgerandina a a demjimêrê. Îzan wê li cem e çi li cem e pozîtîv. Çi li cem e pozîtîv. Îzan em ê çi bîme li cem e tevgerayê li cem e a zîvrandinê em ê têkiliya bingehîn di tevgerandina zîvrandinê em ê pêk bînin. Îzan em ê deynin bi pêkanîna Têkiliya bingehîn dê tevgerandina zîvrandinê. Em karin bêjin bi vê çî toreya toreya lezîna goşeyî. Bu çil ceme sigma gamma f yeksanî çil ceme ay delta hevdanî elfayî. Ve têkiliya bingehîn di tevgerandina zîvrandinî ew em karin bên toriya lezîna goşeyî. Yanî çil ceme me got hêzin ê givandorê dikê gama W komkirin gama T yeksanî çil ceme yeksanî I delta hevdanî elfayî. Ana li ceme di di tar rastekin. Rasteka ve mijêr bi emê navê bikin rasteka tîk û ve çî ceme ve pêvek. İzan li ceme di tewra hene ve li ceme rasteka rasteka tîk û ve jî dibê pêvek. Li ceme rasteka tîk û pêvek. Çî li cem e? Tîkê ev dûn e. Îzan ve çî li cem e? Ve tîk e. Dema ge em vî pendola em bi qiraçek têta em labirîn bikin, wê demê li cem e giraniya a gogê ve dibe W û ve hêza potansiyala a T. Em ê wê ça bikin? Em ê wê topleng bikin li ser rasteka tîk. Em topleng bikin li ser rasteka tîk, wê li cem e bibe toplengayê bibe çi li cem e? Derxistin M C Ve li cem e çi li cem e mes ve eve ke eve çi li cem e dirêjahiya a a tayê ve L. Derxistin M C lam sin teta. Derxistin MC lam sinê têta. Îzan em karin deynin li vir MC sinê têta. Em karin li vir deynin gama W yeksanî 40 ceme derxistin MC lam sin têta. Komkirin 40 ceme gama T li ceme di rahişteka T li ser her di her kêliyekê T ke li ser 40 ceme li ser tewreya asoyî. Îzan gama T yeksanî 40 ceme yeksanî 0. Yeksanî 40 ceme ay delta hevdanî elfa. Lê li ceme ay delta çî li ceme ay delta torka bêlviyê yeksanî m l dam. Û elfa yeksanî çil ceme elfa me got du cara dariştina a têta li gorî demê. Îzan du cara dariştina a têta li gorî demê. Bi cihbûna van nirxan divê têkiliya em ê navê vê têkiliya bikin têkiliya a yekem. Bi cihbûna van nirxan divê têkiliya borî wê biçil cem me. İzen bi cihbûna van nirxan dê têkiliya İzen bû ceme em ê bi cihbûna van nirxan dê têkiliya bûrît bi cihbûna van nirxan Di têkiliya borî de wê bi çil ceme bû li ceme derxistin M C lam sin teta yeksanî li ceme ay delta me got nefsayê M L dam û elfa me got du cara dariştina a teta li gorî demê. Ana li ceme çi il bi il derre ma li ceme il vir im bi im mekêr derre ma çi li ceme ma têta du cara dariştina tî yeksanî çi li ceme derxistina c belavî lam sayn têta. Îzen bû du cara dariştina têta li gorî demê derxistin cê belavî lam sayn i têta. Lê di firehiyên goşeyî firehiyên goşeyî yên biçûk em dibên di firehiyên firehiyên goşeyî yên biçûk têta biçûktir ya yeksanî 0 bîhnok 24 radyan. Êzan di fireyên biçûk yên biçûk di goşeyên biçûk wê saynê têta bivlceme nêzîkî têta. Bû çil ceme ev têkiliya? Ev têkiliya bû ceme du cara dariştina têta li gorî demê bû ceme derxistin cê belavî lam fî çil ceme têta. Îzan derxistin cê belavî lam têta. Em karin ve bikin çil ceme ve têkiliya a Yekem. Ana veya a li gorî ve mer derkeve ve hevkêşek a çî ceme hevkêşa a ciyakariyê. Hevkêşa ciyakariyê ji pêpilka duyem. Îzan veya çî ceme ve hevkêşa bû ceme hevkêşa ciyakariyê. Hevkêşa ciyakariyê ji pêpilka Duyem. Fonksiyona wê tewlê fonksiyonê wê ya tewlê bi vî awayî têta yeksanî têta max cosine omega 0 t komkirin. Fay. Ana em ê du cara dariştina a têta li gorî demê wê çi mer derkeve wê lezîna goşeyî. Îzin em ê bi du cara dariştina bi du caran dariştina têta li gorî demê wê li cem biv têta du cara dariştina wî wê li cem biv derxistin omega 0 dam derxistin omega 0 dam têta max cosine omega 0 t komkirinî fay. Ev e çi li cem ji vir heta vir me got têtayî. Îzan bû li cem me du cara dariştina têta li gorî demê yeksanî derxistin omega 0 dam têta. Em ê ve bikin têkiliya a çi li cem e têkiliya a duyem. Bi yeksanbûna her du têkiliya her du têkiliyan têkiliya yekem û a duyem wê bi çi li cem e bi yeksanbûna têkiliya yekem û duyem. Wê bi çil ceme bû li ceme derxistin omega 0 dam têta yeksanî çil ceme derxistin cê belavî lam têtay. Ana li ceme derxistin derxistinê derri têta bi têtar derri bû li ceme omega 0 dam yeksanî çil ceme cê belavî lam. Ev hevkêşe pêkhatiye. İzen ev hevkêşe çîl ceme pêkhatiye. Ve mistir ji sifir. İzen ev hevkêşe pêkhatiye. Ji ber ku C û lam du qaseyên pozîtîv in. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê tevgera pendola giraniyê ya xwe rû dibe tevgera a çilceme a zîvrandinê. Îzen bo çilceme ji ber vê yekê ji ber Vê yekê tevgera pendola giraniyê ya xwerû dibe tevgerek tevgera zîvrandinê. Em karin bên bi kokdama her du aliyan bi kokdama her du aliyan wê biçil ceme bûl ceme omega 0 yeksanî kokdama C belavî L. Ve çi mer derket? Ve omega 0 em ê navê bikin çi? Navê bikin lêdana taybet. İzen omega 0 çi ceme? Omega 0 omega 0 lêdana taybet. Me navê çi? Me navê Radyan kêlî negatîv yek. Ana ji bo em encamgirtina dewra a pendola giraniyê di lerizînê de. Encamgirtina encam girtina dewra pendola xwerû Di lerizînê de çi? Ana li cem omega 0 yeksanî çi li cem omega 0 yeksanî di do pî belavî t 0. Em ê di vir em ê bicih bînin. Bû çi li cem bû li cem di do pî belavî t 0 yeksanî kokdama c belavî l. Ve bû rêjedariyek çep rast bû çil ceme tî sifir, tî sifir bû yeksanî di do pî kokdama L belavî C. Û veya çî ceme ev tî sifir, ev tî sifir veya jêr bê dewreya pendola giraniyê ya xwerû. İzen tî sifir çî ceme tî sifir, tî sifir dewra pendola giraniyê ya xwerû. Me navê me navê kêlî û li cem me el çî el dirêjahiya tayê. L çî li cem e dirêjahiya tayê me navê metre û C çî li cem e C C hêza kêşana erdê. Hêza kêşana erdê me navê çî li cem e me navê meter belavî kêlî da. Ev her cem e ji bo encamgirtina dewra pendola a giranî ya xwerû di lerizînê de. Ana bi şêwazekî din em karin encamgirtina dewra pendola xwerû di lerizînê de em derxînin. Şêwazekî din cem heye. Ana ji ev şêwaza ji bo encamgirtina dewrê bi em karin bêjin ji têkiliya a giştî ji pendola giraniyê ya a hevgirtî ji dewra giştî ya pendola giraniyê a hevgirtî. Tî sifir me got yeksanî 40 cem e tî sifir dewra pendola giraniyê a hevgirtî didi pî kokdama ay delta belavî M C D. Ana cem e ay delta em zanin ino torka bêlviyê 40 cem e ay delta ay delta yeksanî M L dame. Û dî me got nefsayê çîl ceme dî nefsayê dirêjahiya a tayê dî yeksanî çîl ceme dî yeksanî il. Bicihbûna van nirxan di vê têkiliyat wê bi çil ceme bicihbûna van nirxan di têkiliyê de wê bi 40 ceme. Wê li ceme biv tî sifir yeksanî 40 ceme di do pî kokdama aydel da 40 ceme em ildam. İzan em ildam belavî em c û dê me got nefse yeksanî 40 ceme il. Ana em bi emir derre el bi elekir derre dimîn ceme elek li vir bi kurtasî wê bi 40 ceme el li vir. İzan yeksanî 40 ceme di do pî kokdama 40 ceme Lam belavî cih. İzen di dopî kokdama el belavî cih. İzen şêwazekî din ceme heye ji bo encamgirtina dewra pendola giraniyê ya xwerû. Hinek têbînî li ceme hene ji bo vê zagona. Ana li cem dewreya pendola giraniyê tî sifir me got çi ji a xwe rû di do pî kokdama êl belavî cê. Lê ev dewr û pendola giraniyê ya hevgirtî di firehiyên goşeyî yên biçûk de tê pêk anîn. Lê wexta dema li cem firehiyên goşeyî yên mezin bin dewr zagonek wê din heye. Dewr zagonek wê din heye. Êzen dewr dewr dewra pendola pendolên pendola a xwerû û a hevgirtî. Di firehiyên mezin de bi vî awayî ev têkiliya em ê deynin tî sifir dabir nêzîkî tî sifir kevanek yek komkirin têta dam max belavî 40 ceme belavî 16. Ev veya dewra a çi me a pendola a xwerû û a hevgirtî di firehiyên mezin de bi vî awayî tî sifir dam nêzîkî tî sifir yek komkirinî têta dam max belavî 16. Têta max ew jî firehiya a goşeyî tî sifir dewra pendola a xwerû û yan jî a dewra pendola a giranî ya a hevgirtî. Dema li cem oxta gifrehiyên goşeyî mezin bin û dewr ji me xwestin em ê vê zagona pêk bînin. Ev zagona ji bo em dewra a her du pendola em derxînin. Ana li cem me di dewra a giraniyê dewra a pendolên giranî ya xwerû li cem me ev tî sifir me got yeksanî çî li cem me di do pî kokdama. L belavî C. Em dibînin ino ev dewre ne girêdayî bi sengê. Îzen ne girêdayî bi senga a gogê û bi çê bi cûreya heybera a gogê re. Îzen ev dewra dewr dewra pendola giraniyê ya xwerû ne girêdayî bi seng senga a gogê bi senga gogê û cûreya heyvera gogê. Têbiniya a duyem Pendolên yên firehiyên goşeyî biçûk heman dewr in. Heman dewr. Têkiliya a sêyem li cem e. Li cem e dewra a pendola giraniyê ya xwerû bi kokdama bi kokdama dirêjahiyê bi tayê re bi rêjedariyek rast re ye. Îzen bi kokdama bi pendola pendola giraniyê ya xwerû Bi kokdama dirêjahiya tayê L bi rêjedariyek rêjedariyek rast de ye. Pendola giraniyê ya xwerû bi kokdama hêza kêşana erdê bi rêjedariyek vajî re ye. Îzan bi rêjedariyek çi re ye? Bi rêjedariyek vajî. Pendola têbiniya a çarem li cem me pendola giraniyê ya xwerû bi kokdama hêza kêşana erdê C bi rêjedariyek Va jî re ye. Ev ji bo wek têbiniyên êg me ji bo pendola a giraniyê ya a xwerû mesend. Ana li cem me em ê encamgirtina têkiliya leza goga pendolê û têkiliya xurtiya potansiyela tayê delqandî de di xalekê de jî rêgeha xwe be. Li cem me ji bo encamgirtina têkiliya leza a goga pendolê vî Hema li cem hêzên êk bandorê dikin li cem hêza giraniya gokê dîsa û hêza a potansiyela a tayê. Hêzen li cem hêzên bandorê hêza cem giraniya gokê W yeksanî mg û li cem hêza Potansiyela tayê T. Em ê di vir em ê em ê pêkanîna toreya enerjiya a tevgerî di her di di du rewşan dije me rewşa a yekem û rewşa a duyem em ê pêk bînin. Îzem bi pêkanîna Bi pêkanîna toreya enerjiya tevgerî di her du rewşan de rewşa yekem dema gilceme ta ta tîk be Tîkî bi goşeya têta max çêdike. Îzan bi goşeya têta max çêdike. Û ta tîkî bi goşeya têta çêdike. Îzan di van her du rewşanan dema gita bi goşeya têta max çêdike û dema gita bi tîkî bi goşeya têta çêdike. Li ceme toreya enerjiya tevgerî delta EK yeksanî 40 ceme komkirina sîgma WF. Vel ceme toriya a enerjiya a tevgerî ji rewşa yekem heta rewşa a duyem. Wê bi çil ceme IK Delta IK yeksanî IK di derxistin IK yek ji ber ku nirxekî mutlaq yeksanî 40 ceme W a giraniya a gogê komkirin W A T ceme a potansiyela a tayê. Ê ceme IK yek yeksanî 0 ceme IK yek yeksanî 40 ceme 0 ji ber ku bê leza destpêkê hatiye tevger. İzen ve ji ber ku ji ber ku bê leza destpêkê hatiye tevgerandin. İzan wê vî yeksanî 0 bi mana tu IK yek yeksanî 40 ceme ew jî 0. Ana IK dido 40 ceme IK dido. IK dido yeksanî yek belavî dido MV dam. Yeksanî 40 ceme WW zagonay MG atışı komkirin WT 40 ceme WT 0. Ji bo şer WT yeksanî 0 ji ber ku rahişteka tîk li ser her li ser vê teqaleyê çi ceme 0. İzan li ser rahiştekê çi ceme ji ber ku ji ber ku rahişteka T li ser hêlînerê çi ceme sıfıra. İzan WT yeksanî çil ceme yeksanî sıfır bu yek belavî dido M V dam yeksanî M G atış. Lê atış zagona wê çil ceme dema li ceme ev zagona li ceme atış ev nirxayê ceme atış divî sêgoşat ev sêgoşa û sêgoşê ê tîk ê dida li ceme atış yeksanî çil ceme Di divî sêgoşat ev sêgoşê tîk atış yeksanî çi ceme? Yeksanî L cosine ê teta derxistin di sêgoşê ê tîk ê duyem li ceme derxistin L cosine ê teta max. Em karin L ceme li vir hevbeşê bû çi li ceme? Bû cosine ê teta derxistin cosine ê teta max. Em ê atış bicihbûna atış di vê zagona di wê biçil ceme yek li ser di da MV dam yeksanî MC atış ceme L kevane cosine teta derxistin cosine teta max. Ana ceme M bi M derri ma çil ceme ji bo em vî derxin. Vî dam bû yeksanî 40 ceme. Wê didê hevdanî veya bivi. Dibil ceme didê C lam kevanek cosine teta derxistin cosine teta max. Bi kokdama her du aliyan bi kokdama Her du aliyan wê vî biv çil ceme vî yeksanî kokdama di di C L kevanek cosine teta derxistin cosine teta max. Ev e çil ceme veya ji bo em leza a gogê goga a pendola giraniyê ya xwe rû em derxînin. Ve wek encamgirtinekê ji bo em lezê derxin. Yani veya li ceme vî. Li ceme rewşek taybet ceme heyî. Rewşek taybet. Rewşek taybet. Di derbasbûna tîkê de Di derbasbûna tîkê de ev dema G, G ev gog di di derbasbûna wê di vê tîkê de di vê tîkê de têta dibi ji yeksanî 40 ceme 0. Îzin di derbasbûna tîkê de têta li ceme dibi yeksanî 0. Em ê têta yeksanî sifir di vê zagona a borî de em ê bi cih bînin. Bo li cem e dibe têkilî, ev têkilî dibe bi vî awayî, vî yeksanî çi li cem e? Kokdama dide C L Kosayna sifir çiqas e li cem e? Yek e. Îzen bo li cem e yek derxistin kosayn têta max dibe li cem e rewşek taybet dema di derbasbûna tîkê re derbas dibe têta yeksanî sifir îzen vî yeksanî kokdama dido C L Yek derxistin kosayn têta max. Ev ji bo encamgirtina a têkiliya leza goga a pendolê. Ana em ê têkiliya a xurteya potansiyela tayê em ê derxînin. İzen ceme têkiliya têkiliya xurtiya potansiyela tayê Têkiliya xurteya potansiyela tayê em ê bi zagona a bingehîn di tevgerandinê em ê pêk bînin bi pêkanîna bi pêkanîna têkiliya bingehîn di tevgerandinê. Wê bi çil ceme zagonayê sîgma F yeksanî çil ceme yeksanî M A. Îzan sîgma F yeksanî çil ceme yeksanî M A. Li ceme hêzên ê ku bandorê li dike W û çil ceme hêza potansiyela A tayê. Yanî sîgma F yeksanî W komkirinî T yeksanî M A. Em ê veya topleng bikin li ser kîjanê ji bo ku em tî derxin bi toplenga wê li ser rasteka tîk. Îzem bi toplenga wê bi topleng li ser rastika Tîk ve wê bi çil ceme dibil ceme derxistin mg kosaynê têta min eve toplenga w derxistin mg kosayn têta di vî sêgoşê ê tîk de. Bu ceme derxistin mg kosayn têta tî li ser rasteka tîk bi aliyê pozîtîv de ye îzen nirxê pozîtîvê komkirinî tê. Yeksanî çil ceme M a li ceme ser rasteka tîk eve dil ceme lezînek bi rêk û pêk. Îzan lezîna bi rêk û pêk çil ceme a C. Îzan bû çil ceme M a C. Ji bo em tî derxin tî bû çil ceme tî bû ceme M a C komkirinî M C kosayn têta. Em cema hevbeşê em karin em hevbeşê derxin bû cema asî komkirinî çil cema C kosayn têta. Li cema lezîna birêk û pêk lezîna birêk û pêk asî yeksanî vî dam belavî ar. Bes lê ar çiqas li cem e nefsayê dirêjahiya a tayê. Bû asî ceme lezîna birêk û pêk yeksanî cem. Ana vî zagonayê çi bû ceme? Kokdama di do cê êl kosaynê têta derxistin kosayn têta max. Dema goxtak em damayî derxin wê kokdam herri. Dimîn li ceme di do cê êl kevane kosaynê têta derxistin kosayn têta max belavî ar çixwase li ceme êl. Êl bi êl derri. Mal ceme di do cê kevane kosaynê têta derxistin kosayn têta max. Em ê di vê zagona bi cih bînin. Bû tî yeksanî çil ceme, tî yeksanî em kevanek çil ceme. A sî nefsayê ev di do cê em karin vê kevaneka em bela bikin ser vê kevaneka di do cî dibil ceme di do cî kosayn e têta derxistin çil ceme. Di do cî kosayn berî em bela bikin li cem me di do cî kosayn e têta derxistin kosayn e têta max komkirin çi li cem me komkirin cî kosayn e têta cî kosayn têta cî dîsa li cem me hevbeş e em karin cî derxin bû li cem me m c kevanek di do. Em ê belavî vê kevanika bikin. Dibil ceme di do cosine theta derxistin di do cosine theta max kosa komkirin cosine theta. Bûl ceme yeksanî m c di do cosine theta komkirinê cosine theta bi sê cosine theta derxistin di do cosine theta max. Êzan ev têkiliya a xurteya hêza potansiyela a teyê T yeksanî m c sisê cosine theta derxistin di do cosine theta max. Li cem rewşek taybet cem heye rewşek taybet. İzan rewşek taybet di derbasbûna derbasbûna tîkê de têta me got yeksanî 40 ceme sıfır. Îzan ev zagona a têkiliya a tî wê çi ceme bi vî awayî wê li ceme bi tî yeksanî m c têta li ceme çixwa sey sıfır. Yani kosayna sıfır mane yek bû li ceme sê hevdan yek sê bû sê derxistin di do cosine theta max. Ev ve rewşek taybetê dema di derbasbûna a tîkê de theta yeksanî 40 ceme sıfır. Di dawiya vê waneyê de ez spasiya we dikim her şad bin.